Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Bi hicretê zindî bûn, bi koçberiyê jî tune bûn. Serok û rêzanê muhaciran Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Do sal vegera 1443 a hicreta ji Mekkeyê ber bi Medîneyê vebû. Bila mübarek be, pîroz be. Hicreta wî ji bo ser rûyê erdê bû zindîbûnek, bû înqilabeka mezin. Ji xwe ji bo vê yekê em hicretê ji bo xwe wek sersalê qebûl dikin. Derbarê hicretê de gelek tişt hatine nivîsandin û gotin û wê nivîsandin û gotin berdewam bikin jî. Heger misada we hebe, ez dixwazim bi vî şeklî binirxînim. Tiştê ku hicretê diguherîne înqilab û zindîbûnê kesê ku hicret dike ye. Yani ew nirx û hêjayên ku bi kesê hicret dike re ye. Ew xezîna ku bi muhaciran re ye. û hûn li ser vana vê jî zêde bikin. Cihê ku lê hicretê kirin jî müsaîd be, wê çaxê tam dibe zindîbûn û înqilabeka mezin. Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem nûra Xweda û wehya Xweda biribû Medîneyê. Em ji bîr nekin. Beriya Pêxemberê me Mus'ab bin Umeyr vê xezîneyê biribû Medîneyê. Ez dixwazim vê yekê bêjim. Wexta hûn diçin cihekî bi destê vala neçin. Tije biçin. Heger hûn bi xwe re erdem û fezîletê bibin, baş zanibin ku hûnê li wê derê guherandineka mezin û baş bikin. Tiştê ku hicretê dike hicret, ev e. Sahabeyên kîram çûne ku derê bi nûr û wehya Xwedayê Teala çûnin. Pêxemberê Xweda Hezretî Yusuf jî bi vê xezîneyê çû Misrê û li wê derê jî înqilab û zindîbûneka mezin çêkiribû. Bi vî şeklî Hezretî İsa û hewariyên wî jî bi vê xezîneya muqeddes gelek înqilab û zindîbûnan çêkiribû. Heger hûn bi destê vala biçin cihekî, heger bi were tu xezîne û erdemiyek tune be, wê tiştê ku bi serê we de bê, ez ji we re bêjim, hûnê bihelin, hûnê wenda bin û hûnê biqedin. Ji xwe di rewşeka wiha de, yanî hûn vala biçin cihekî, navê vê yekê nabe hicret, ev dibe rêwîtiyeka normal, belkî jî çûyîneka vala ye. Weka em tev jî zanin, koçberî, spartin û îltîca li tevahiyê dinyayê bixusûs li welatê Müslümanan bûye meseleyeka sereke. Em jî her tim li bûyeran bi çavekî baş mêze dikin û em dibêjin hicret, ensar û muhacir. Tiştê herî muhîm ev e ku van kesana bi destê tije yan jî vala diçin ciyan. Tehlûkeya herî mezin ev e ku van kesana li ciyên ku çûnin lê dimînin, vala bimînin û bihelin û wenda bin. Bixusûs em ji bîr nekin, Xerb weka ava binê wê herî însanan dixwe û wenda dike. Em vê yekê tu carî ji bîr nekin, tehlûkeya helandin û wendabûna li Xerbê gelekî zêde ye. Tehlûkeya herî mezin ev e ku koçberên bê armanc bi derbasbûna zeman re bihelin û xwe wenda bikin.